Di ser hilbijartina Serokkomarî û Parlamentoyê ya li Tirkiyeyê re sê roj derbas bûn, ji bo tora duyemîn ya Serokkomariyê jî 11 roj mane. Hemwextî vê yekê hîna jî daneyên zelal yên Parlamentoya Tirkiyeyê derneketine lê li hemberî vê yekê jî Partiya Çepên Kesk li 193 hezar sindoqan jî nerazîbûnên xwe dane destpêkirin û ji bo vê yekê jî xebatek ya hevrûkirin û rastkirina vê jî daye destpêkirin. Hemwextê vê li nava bajarên Bakurê Kurdistanê careke din terora faşîzma AKP'ê xwe daye der. Îro em ê hewl bidin di bernameya hilbijartin 2023 an de hem encamên ku derketine û hem jî ev terora ku dewleta Tirk di nava rojên dawiyê de careke din daye destpêkir jî bi rêya mêvanên xwe bi webînerên hêja re parve bikin û bi vî awayî bernameya me dest pê dike. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja me got em ê îro bi taybetî qala ev sê roj derbas bûn lê heta niha jî hîna encamên zelal yên di parlamentoya Tirkiyeyê ya hilbijartina parlamentoya Tirkiyeyê eşkere nebûne. Lijneya Bilind a Hilbijartinê ji bo eşkerenekirina vê yekê destpêkê Nerazîbûnên ku ji aliyê partiyan ve ya hilbijartinê hatine kirin di ber çavan re derbas dike lê hemwextê ev yek pêk tên careke din li nava bajarên Bakurê Kurdistanê terora faşîzma dewleta Tirkiyê derketiye asteke bilind û polîs û leşker li nava bajaran in. Her têkildarî vê yekê jî li bajarê Şirnexê ku Partiya Çepên Kesk rêja herî bilind ya dengan standî careke din bûye yek ji van navendên herî zêde alozî lê pêk tên ango em bijîn polîs careke din terorê pêk tênin. Ji ber vê yekê me jî îro got em ê hem qala encamên dawî yên hilbijartinê û hem jî qala vê terorê bikin gelo li bajarê Şirnexê rewşa dawî bi çi awayî ye û niha di van kêliyan de rewş çi ye. Ji bo vê yekê parlamenterê Partiya Çepên Kesk ya ku ji bajarê Şirnexê namzet hatî destnîşankirin û bi ser ketî jî birêz Îrmes bi me re amade ye û em ê têkildar vê yekê jî pirsên ku heta niha heyîn bi Zekî Îrmes bikin û ew ji wê hewl bide rewşa li bajarê Şirnexê bi we bînerên hêja re parve bike. Birêz Zekî, destpêkê em dibêjin hema pîroz be hûn weke namzetê Partiya Çepên Kesk li bajarê Şirnexê hatibûn destnîşankirin û di hilbijartina çardehê Gulanê ya parlamentoyê de êdî hûn weke parlamenterê Partiya Çepên Kesk wê derbasî Meclisa Tirkiyeyê bibin lê hema piştî vê yekê li nava bajarê Şirnexê û navçeyên wê teroreke zêde ya dewleta Tirkiye û polîsên wê derketiye pêş. Niha di van kêliyan de rewşa li nava bajarê Şirnexê çi ye? Em destpêkê wê yekê hîn bibin û piştre jî bi awayeke giştî em qala hilbijartinê bikin. Ji bo pêşwaziya we ji bo pîrozbahiya spas dikim. Bi serî de ez ji xebatkarên Ronahî TV re ji serkeftinê dixwazim. Em jî ji we re. Wekî dî îro hevdeyê Gulanê ye. Hûn jî dizanî li zindana Amedê ji beriya 40 sala çar rêhevalê me pêşberî tundiya desthilatdariya hingê bedena xwe dan ber agir. Ez we hevala bi rêzdarî bi bîr tînim, bejna xwe li ber wa ditawînim. Rewşa piştî hilbijartinê a Şirnex niha wekî we ji behs kir. Bi rastî şerek ê taybet li ser herêma me heye, bi taybetî herêma Botanê. Yanî ev sed sal e desthilatdariyên ku li dewletê rê ve dibin li ser netewdewletbûyînê Hewldanên wan ên ên qirkirinê, ê tundiyê, ê tunekirinê li ser gelê Kurd berdewam dikitin. Bi her awayî êrîşên xwe nasekinînin ji. Wekî herêma Botanê ji rastî herêmek a bi xwerû ez ê bêjim Kurd bi xwerû ji bo ku doza Kurd, ji bo ku doza demokrasiyê, doza azadî û aştiyê Rê ve bibe gelê Kurd ê ku Botanê her dem li ser piya û wekî dî jî li Bêdûzê xwedî derdikeve. Yanî ji beriya sih salan ji hûn ci dizanî herêma Botanê hemberî tundî û hemberî qirkirinê û hemberî êrîşên desthilatdariyên ku dewletê rê ve dibin Her dem li ber xwe dida. Yan tu cara hemberî çewisandinên wa, hemberî êrîşên wa serî nedida wan. Heman êrîş berdewam dikin. Yanî projeyên ku Em ê bêjin yên tunekirinê ê tasfiyeya demokratîk a siyaseta gelê Kurd berdewam dikitin. Yanî ev şeş heft sal e li ser herêma Botanê rastî desthilatdariya û akp, MHP stratejiyek a tunekirinê, stratejiyek a tasfiyeyê daniye pîşiya xwe li herêma Botanê. Yanî her çiqas 21 sal e desthilatdariya û akp, MHP dewletê rê ve bibije, Lê belê ve şeş heft sal e li herêma me êrîşên ku bi hempa pêk tên. Êrîşên ez ê bêjim ne hema sadece qirkirina fîzîkî a gel wekî dî ji li tevahî êrîşên psîkolojîk, êrîşên ez ê bêjim wekî dî li herêma me li ser hawirdorê, li ser ez ê bêjim bi tevahî êrîşên çandî, êrîşê zimanî, êrîşên wekî dî civakî pêk têtin. Tevî piştî vê hilbijartinê ji rastî me hewl da ku rewşek cuda bikeve pêşiya gelên Tirkiyê û gelê Kurd. Belê. Heman êrîşên ku niha danî pêşiya xwe ji beriya niha desthilatdariya û AKP berdewam dikitin. Dîsa em dibêjî yanî şerekê ê taybet li herêma me heye. Şerekê ê psîkolojîk li herêma me heye. Belê. Ji beriya niha ji eynî berdewam dikirin, eynî êrîş. Niha piştî hilbijartinê jî berdewam dikin. Bi taybetî navçeya me a Cizîrê ev di sê roj in rastî hin destên qirêj, destên ez ê bijim tarî hewldanên wan ên ku li ser gelê me ê heye. Yani em li ser xwe qesê de ne. Gelê me yê Cizîra Botan ji. Birêz Zekî ez dixwazim wê yekê jî ji we pirs bikim. Birêz Zekî ez dixwazim wê yekê jî ji we pirs bikim. Niha ji xwe me werin li ser van Hewldanên ku armancên ku bi taybet rejîma faşîst dixwaze careke din atmosfereke aloz li van nava bajarên Bakurê Kurdistanê bide çêkirin. Sedemê vê yekê çi ye? Hilbijartinek ya Serokkomariyê ya tora duyemîn heye û dengeke zêde yê Bakurê Kurdistanê yê ji bo namzetê Tifaqa Millet Kemal Kiliçdaroglu çûye. Gelo ev di nava rojên pêş de ev alozî wê hîn zêdetir bibe, metirsiyeke bi vî awayî heye. Lê tişta ku ez dixwazim ez ji we niha pirs bikim têkildarî wê yekê ye. Me got bajarê Şirnex bajarê Bakurê Kurdistanê ku dirêje ji bêtirî 164 de deng ji aliyê xelkê ve ji bo Partiya Çepên Kesk çû weke partiya yekem ya li bajarê Şirnexê jî bû. Bi awayekî giştî encama ku ji nava bajarê Şirnexê derketî û ya ji nava bajarên din yên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê derketî hûn çawa dinirxînin? Yanî herêma me ez dîsa dibêjim yanî ji bo ku doza gelê Kurd bi ser bikeve, ji bo ku erdnîgariya me de aştiyek mayînde pêk bê, azadî pêş bikeve, demokrasî pêş bikeve rastî gelê me yê Botanê, gelê Şirnex hilbijartinên derbasbûyî de ji li vê îrada xwe, li vê bîna xwe xwedî derketiye. Li vê heman vê hilbijartinê de ji yanî pêşberî ez dibêjim deq û dolabên Desthilatdariya akp û MHP'ê bi rayedarên dewletê hemberî we lehîstogên we yên qirêj dîsa li vê hilbijartinê de, hilbijartina çardehê Gulanê rastî dîsa li bîna xwe xwedî derket. Yanî her çiqas êrîş li ser gelê me pêk hat, ez ê bêjim lehîstogên qirêj pêk hat, ez ê bêjim tehdîdên mezin li gelê me dikirin, şantajên mezin li gelê me dikirin. Dem dem çalakiyên ku me pêk tanî, kampanyaya ku me pêk tanî, pêşberî me ez ê bêjim astengî pêk tanî lê belê dîsa ji gelê me yê Botanê, gelê me yê Şirnex li vîna xwe xwedî derket rêjeyeke ez ê bêjim nêzî 64% deng da Partiya Çepên Kesk. Yanî ev tê wateyê ku Partiya Çepên Kesk wê programa xwe, plannama xwe pêk anî. Ez ê bêjim tişta ku danî pêşiya xwe herêma me û Botanê, gelê me yê Şirnexê lê xwedî derdikeve, li wê vînê xwedî derdikevetin. Belê. Tabî li herêma ez ê bêjim wekî dî li herêmên Kurdistanê bi tevahî Tirkiyê ji eynî dîsa em rewşek wekî erênî Em nîzîk dibî hemberî ez ê bêjim çewisandinên desthilatdariya AKP'ê ku tundiyên wan ku li ser gelê me pêk anî. Em wê jî dibînî lê belê rastî li herêma me em bijî hemberî va êrîşên we, hemberî va tundiyên ku li ser gelê me pêk anî dîsa jî gelê me yê Botanê, gelê me yê Şirnex bi rêjeyek bilind bîna xwe xwedî derdiket. Belê. Birêzeke semaveyekê jî ji we pirsîm her têkildarî ev hilbijartin û dengên ku hatiye bikaranîn me got bajarê Şirnexê erê bajarî ku herî zêde deng qezenç kiriye lê dema ku em li danên heta nihayê ne fermî jî temaşe dikin em dibînin ku rêjeyeke pir zêde ya dengên ku nayên qebûlkirin hene. Gelo ev dengên ku nayên qebûlkirin sedema wan ya sereke çi ye? Ji ber ku li Şirnexê jî hema nêzî bije sedî çarî dengan nehatiye qebûlkirin. Yanî ev ne tesadûf e. Yanî em wê jî bîjî. Ev leyîstokên wisa ji beriya niha ji hilbijartinê derbasbûyî de jî tê kir. Yanî ev polîtîkayek a akp û MHP ye. Her dem bi va leyîstokên wî qirêj li hilbijartina de pêk tanî. Yanî ev dengên wisa yê ku nêzî ez dibînim Şirnex qederê 10,000 dengên wisa yê ku nehatî qebûlkirin hene. Yanî hevalê me li ser ve qesê kar û xebatekê dimeşîn elbet îtirazê xwe dikin. Li Kurdistanê bi tevahî nêzî 400 heta 500 hezar dengên wisayê heye. Yanî teqabîlê rêjeyek bilind dikitin yanî. Hema bêje ger birêzekî birêzekî ez birêzekî ez we qut dikim hema bêje ji jimara niştecihên ê ku mafê wan yê deng daye heye yên ji Şirnexê û Iğdırê bêhtir in ev dengên ku nehatin qebûlkirin. Belê. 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 Yanî rêjeyek bilind e li ser ve qesê xebat ê me heye ku em îtiraz bikin li ser bisekinî. Wekî dî dengên ku nehatî bikaranîn jî hene elbetekî. Nêzî 60,000 dengên ku nehatî bikaranîn jî hene. Wekî dî ez ê bêjim rastî îtîfaqekî a giştî, polîtîkek a giştî, stratejiya ku me danî pêşiya xwe hem bo Serokkomariyê hem ji wekî îtîfaqa ku me danî pêşiya xwe, elbette ki em dikarin nirxandina wê qesê jî bikin. Belê. Bi giştî ew re'yên ku ew dengên ku nehatîn qebûlkirin, wexta ku em berê xwe didinê gelê me bi tevahî hem li CHP'ê hem li Partiya Çepên Kesk daye. Yanî ev ev jî encamek ez ê bêjim ji bo me rastî piçekê nerênî tê dîtin. Yanî 10,000 deng ne hindik e. Wekî tevahî Kurdistanê jî nêzîkî 400,000 dengên wisayê heye. Rayedarên dewletê wexta ku peywirdarkirinê dikin, peywirdarkirinên karmend yê ku li ser sindoqa pêk tînin bi hişmendî, bi zanebûn, bi sîstematîk vê pêk tînine. Yanî gelek hevalên me yên karmend hene li ser ve qesê hewdanên ku peywirê bistînin, serlîdanên we hebî lê belê nehatin qebûlkirin. Kê peywirdar hatin kirin? Yên ku ez ê bijîm alîkariya desthilatdariya AKP'ê dikirin, yê ku ji ware kor û xebatê dikirin, yê ku encamê biguhurînin, encama ku ez ê bijîm herêma me rewşek cuda ji bo ku Partiya Çepên Kes derbikeve biguherînin ew hatin peywirdarkirin. Yanî kar û xebatek sîstematîk, kar û xebatek bi organîze, bi hişmendî pêk hat. Belê. Birêz Îrmez ez ser vê yekê jî ji we pirs bikim. Niha me got ji xwe dek û dolabeke zêde di vê hilbijartina çardehê Gulanê de hate gerandin. Lê bi belgeyên ku hûn parve dikin, Partiya Çepên Kes jî parve dikin, ew Sindoqên ku dengê we qezenç kirî hem de di rêjeya herî bilind ya li gundan li gundan de dengên we ji bo partiya nijadperest derketiye. Û em bêjin li gundekê Bakurê Kurdistanê ku rêjeyeke ew qasiya dengan ji bo partiyekê nijadperest hatiye derketiye mirov şaş dimîne gelo ev nijadperest çawan li vê gundekê Bakurê Kurdistanê di vê astê de heye. Niha li gorî we ev yek bi taybetî Dengên Kurdan ji bo nîjadperestan qeydkirin ji rêzê ye yan ku weke we anî ziman ev jî yek ji planên ku di nava vê rejîmê ji bo xwe dayî çêkirin û xistiye meriyetê de ye. Yan ne ji rêzê ye ne tesadûf e ji. Yanî em wê bêjî ev polîtîkayên we yên ku qirêj ji beriya niha ji li herêma me, herêma Botanê rastî rû dida. Ya dizeyên wa Wexta ku 2019 hilbijartina şaredariya de eşkere bî. Yanî gelek nêzî 11,000 hilbijêr kêşan navenda Şirnex. Bi eşkere zanebûn li ser yên ku karmendên kar û xebatên we qesê dikirin kêşan navenda Şirnex rewşek ya ku cuda gel bixanzin guhurtin. Yanî yê ku îtiraf kirî jî ev diket pêş, ket çapemeniyê jî. Heman ez ê bêjim emcan niho jî rû dide. Tabî kî niha kor û xebatek cuda pêk anîn. Yanî ez ê bêjim roja ku hilbijartinê bêdengiyek hebû. Yanî ez ê bêjim rewşek cuda hebû. Gel dem dem me nêva xwe de nîqaşa ve qese dikir me got yanî bêdengiyek heye. Belê. Ez ê bêjim tibetî ên ku ewlekariyê dikin rehet bûn. Yê ku ez ê bijim namzetiya desthilatdariyê AKP MHP dikirin rehet bûn. Em dema li ser sindoqa digerîn yê ku ez ê bijim karmendên ku li ser sindoqa rehet bûn. Ev jî tabî kî ji me heqeten piçekê guman bû yanî. Piştî saet pêncê û şûn de ji wexta ku ew deng hatin hilbijartin heman demê eyn dîsa her kes piçekê rehet bû. Ev ji ku derket? Em wê ji bî jî wexta ku deng diçûn lijneya hilbijartinê a navçê bi taybetlî deng ku li dadê tên hilbijartin ew deng dikevin sîstema ku dîjîtal li wê dê ev deng hatin guhurtin. Yanî ev ji ne ji rêzê ye. Ev ji rastî bi sîstematîk pêk anîne. Ji beriya niha ev proje pêk hatiye. Ez ê bêjim wekî yên ku vezîrên li ser ve qesê kar û xebatê dikin ev amadekarî pêk aniye. Ne li derekê, ne li di dera, ne li deha, ne hezar yanî sed dera, hezar deran zêdetir dengên wisa yê Partiya Çepên Kesk an ji Partiya Nîjadperest an ji Partiya AKP'ê an ji ji partiyên cuda re hatine nivîsandin. Em dibînî hin Belê. Birêz Îrmez, ji ber ku dema me jî teng e, ez hewl bidim hema ew pirsên ku bi taybet yên têkildarî dek û dolapên li dijî Partiya Çepên Kes têne gerandin, em pirsên heyîn ji we bikin. Ji xwe we jî anî ziman ev ne cara yekem e bi vî awayî ev rejîm hewl dide ku dengê vîna gelê xelkê Bakurê Kurdistanê ji bo partiyên nîjadperest ji bo xwe û ji bo partiyên din belav dike. Duh jî têkildarî vê yekê Partiya Çepên Kes di daxuyaniya xwe de ragihandibû ku li 193 hezar sindoqan ên ku bi guman ew ê careke din di ber çavan re derbas bikin, careke din daniyan bînin ber hev. Û herî dawiyê jî îro hem Partiya Demokratîk a Gelan HDP û hem jî Partiya Çepên Kesk daxuyaniyeke hevpar careke din parve kirin. Hîna tora duyemîn ya hilbijartina serokkomariyê heye. Di tora duyemîn de wê stratejiyeke bi çi awayî were nîşandan û were meşandin? Hinekê qala vê yekê dike. Lê beriya ku ez derbasî beşa serokkomariyê û tora duyemîn bibim, pirsa dawî ez têkildarî vê yekê jî ji we bikim. Her çiqasî muxatebê we ne hûn jî be ez tenê dixwazim nêrîna we têkildarî vê yekê bigirim. Piştî nerazîbûnên ku Partiya Çepên Kesk ya ev dek û dolapên ku rejîmê dayî gerandin derxist holê, vê carê Partiya Komarê CHP jî nerazîbûn parve kir û got wan jî li nêzî 7094 sindoqan êdî lêpirsînek daye destpêkirin û wê careke din jî van sindoqên ku nerastî nezelalî tê de heye di ber berçavan re derbas bikin. Li gorî we ev yek bi taybet ji bo Partiya Çepên Kesk û Tifaqa Milet pêk hatiye ango em bijîn şaştiyeke ku di sîstemê de pêk hatiye. Yanî partiyên muxalefet rastî vê hilbijartinê de man sinifê de. Belê. Yanî em vê berbiçav eşkere dibînîne yanî. Yê ku kar û xebatê veqesê dikirin rastî ne cidî nîzîkî vê hilbijartinê dibînîn. Ji beriya hilbijartinê ji bi daxuyaniyên wan, bi kar û xebatên wan yên ez ê bijim li ser veqesê ne cidî bû. Bi herêma me ji eynî heman cidiyet sizî me didît. Li ser veqesê ji piştî ku Partiya Çepên Kesk li ser va sindoqa îtirazê xwe kirin, hewldanên xwe wisa pêk anîn, tecrûbeyên wa, deneyîmên wa Ji ber ya niha jî tabîkî hebî, deq û dolabên akp û MHP dizanî, leyîstûgên wan yên qirêj dizanî. Piştî wê partiyên muxalefetê jî hewldanên wisa pêk anî. Ez dîsa dibêjim yanî rastî pêşiya hilbijartinê jî ne cidî nêzîkî vê hilbijartinê dibîn, piştî hilbijartinê jî eynî dîsa heman bêcidiyetî hebû. Belê, ji xwe her di nava dilsqada çapemeniyê de jî ev yek belav bû çawa ku vê rejîmê gelek kesên ku ji nava van partiyên qaşo muxalefetê ne jî kirîne dane aliyê xwe û di şeva hilbijartinê de jî ev yek bi dayîna daneyan derketibû holê. Her pirsa me ya dawiyê jî ger bi awayekî kin hûn bikaribin bersiv bidin ji ber ku dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Ew jî têkildarî tora duyemîn ya hilbijartina serokkomariyê Yek tişta ku ez li vir dixwazim ji we pirs bikim yê girîngiya hilbijartina serokkomariyê û ji desthilatdariyê xistina Erdogan girîngiya wê çi ye û ya duyemîn jî wê di tora duyemîn de bajarê Şirnexê di hilbijartina serokkomariyê de careke din piştevaniyekê bike. Elbette kî yanî lijneya me ya Rêveberiya Giştî îro daxuyaniyekê li ser wê eşkere kir. Eynî hêz ji bo 28 Gulanê ji bo hilbijartina Serokkomariyê wê berdewam be. Armanc û hedefa Partiya Çepên Kes siyaseta gelê Kurd danî pêşiya xwe, vê desthilatdariya akp, MHP bi serokkomariya wê ve birûxîne, têk bibitin. Ev desthilatdarî 21 sal e li ser kar ji bo gelên Tirkiyê, ji bo gelê Kurd ji bêedaletiyê, bêzagontiyê, ji bêtundiyê pîştir ti tişt neaniye. Yanî armanca û Partiya Çepên Kesk wekî gelê Kurdanî pêşiya xwe serokkomariya wê ve vê desthilatdariyê têk bibitin. Projeya ku danî pêşiya xwe tasfiye û ji holê rakirin, têkbirina siyaseta gelê Kurd e. Elbette kî em ji hemberî wê em vê hilbijartinê de hewl bidin bi taybetî 28 ê Gulanê ji eynî bi vê hêza 14 ê Gulanê bi vê îrade û vîna he em ê biçin li ser sindoqa, em ê hewl bidin tûra duyemîn de Serokkomariyê ji desthilatdariya akp, MHP bistînî têk bibin, dîsa eynî dengî bidin Kiliçdaroglu. Belê. Namzetê Partiya Çepên Kesk û Parlamenterê Partiya Çepên Keskê niha êdî Zekî Îrmez li bajarê Şirnexê mêvanê bernameya me ya hilbijartin 2023 bû. Ji bo hûn beşdarî bernameya me bûn em careke din jî spasiya we dikin û ji we re jî serkeftinê dixwazin. Spas xweş. Berî bînerên hêja îro careke din di bernameya hilbijartin 2023 de me hewl da hem piştî hilbijartinê atmosfera li Bakurê Kurdistanê û hem jî dek û dolabên ku vê rejîma faşîst di hilbijartinê dayîn gerandin û girîngiya tora duwemîn a hilbijartina serokkomariyê bi riya mêvanê xwe bi we bînerên hêja re parve bikin. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe ya hilbijartin 2023 heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.